evînê. Dilo mizgîn li te şabe godektora birînê hat. Derefşa kawa hilgê ve şahînşaha evînê hat. Xem û derdan ji dil bavên gilî û gazinan navên, spas ku em spî bextin delal û xemrevînê hat. Di destan deyne ser desta, li pêşber wê tu rawesta. Li te pîroz û nûroz e şepal û lêvşêrînê hat. Ji lêvên erxewanî xweş vexwar min şerbeta jînê. Bi carek ez nema dimrim, dana vîn û jînê hat. Li min zindan vebû carek korona hî bi çavan hat. Li mem zindan dibû ronak, ji nişka ve kuzînê hat. Civan dabû ku bê ba min çi mizgîn bû ku bê da min. Mejîn çûbû li ber ava li ser soza civînê hat. Bi wê xemlê bi wê xêzê meyar danî di hemmêzê. Li min zindan dibû gulşen dema ku porzêrînê hat. Hejar û dil nexweşim ez, ji jînê bê qidoşim ez. Dizanim yar serek da min, ji bona pirs û dînê hat. Evîna ber dilê seyda, ji lêvan şerbet û meyda. Perî bû yan zerî bû, di roja cejn û înê hat.